Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa Gomho ji bona Xuda ji hevdu his bike. Yanî hiskirina ji bo Xudê. Wextê keyfa miho ji yekî re were, miho ji bo Xudê jî his bike. Ne ku ji bona menfîeta dinyayê em ê behsa wê bikin. Xuda Eze we Cella di sûretê Maîda ayeta 54 a de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm. Ya eyyuhellezîne âmenû men yertedde minkum an dînihî fesewfe ye'tillâhu biqewmin yuhibbuhum ve yuhibbûnehu ezilletin alel mu'minîne e'izzetin alel kâfirîn yucâhidûne fî sebîlillâhi ve lâ yexâfûne lewmete lâîm zâlike fadlullâhi yu'tîhî men yeşâ Wallahu wasi'un alîm Sadaqallahul azîm. Xuda Azze we Celle di vê ayeta kerîme de wiha dibêje, Dibê gelî însanê bawermend, gelî însanê ku we îman aniye, baweriya we bi Xuda heye, baweriya we bi pêxemberê Xuda heye, baweriya we bi kîtabê Xuda heye, Baweriya we bi roja qiyametê heya, baweriya we bi qedera xêr û şera heya, yanî baweriya we bi Xwedê û pêxember û tiştê ku Xweda ji pêxembera re şiyandina gazî wa însane dike ya ewanê ku baweriya we heya, we îmana niya. Men yertedda minkum an dînihî, dibê ku win ji dînê xwe vegerin, şayet, mesela ew kesê ku ji dînê xwe vegerê, Xuda Ezze we Cella yê di pey wa re qewmekî ênê ji bedêla wa yê hinek miletekî ênê ku Xuda hij wa bike û ew jî hij Xuda bikin. Yê yekî wilo ênê. Yanî ti zirara we nagihê Xuda. Evan însana li qarşê misilmana Li qarşê mu'mina tewadu'lî ne, exlaqê way xweş a, a nerm in û li qarşê kafira jî serbilind in. Di riya Xuda de cîhadê dikin, xizmetê dikin, ji lewma lewmekara jî natirsin. Yanî dibêjin cîhadê dikin û gotina qenciyê dibêjin û ji lewma lewmekara jî natirsin. Zalike fedlullahî, ev jî fedleke Xuda ye ku mesele di riya Xudê de xizmetê bikin, ji lewma lewmekara netirsin û îman îman anîbin, ev fedleke Xuda ye, qenciyeke Xuda ye. Bixwaze bidê kê didê wa. Xuda Eze we Cella lutfa wî, rehma wî zehf a û Xuda Eze we Cella bi her tiştî jî zanê. Çiku yek ji wesfê Xuda Elîm e yanî ku bi her tiştî zanê. Zane jî dibîne jî. Û dibîne jî. Yanî tu hêdîka jî xeber bidê Xudê pê zanê. Tu li pişta perdê jî xeber bidê Xwedê pê zanî. Tu di malê di odê de di pişta dêrî de jî xeber bidê Xweda pê zanî. Tê di sûretê di sûretê Mulk de wextê ku me ev ayeta sayfa dua xwend dibê we esîrrû qewlekum ew icherû bîh înnehu elîmun bi zâtis sudûr. Dibê win gotina xwe şkere jî bêjin. Yan win bi dizî jî bêjin Xwedê Teala pê zanî. Xwedê Teala bi tiştê di singa miho de zanî. Yanî tiştê di dilê miho de jî derbas dibê Xweda pê zanî. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu we selam hatiye rîwayetkirin ji Ebdullahê kurê Mesûd. Wî jî ji Pêxember aleyhî selatu we selam sa kiriya. Pêxemberê rehmetê Hezretê Muhammed Mistefa sallallahu aleyhi we sellem wiha gotiye, El mer'u me'a men ehabbe, Însan ji kê his bike. Bi wî re tê heşirkirin. Yanî keyfa te ji kê re werê, tu dostaniyê bidê kê, heşra te jî bi wî re ye. Enesê kurê Malik, Xuda jê razî bê, ji wî hatiye rîwayetkirin, Hezretî Enes deh sala xizmeta Pêxember aleyhîsselatu weselam kiriye. Hezretî Enes dibêje, Dibê zilamek îl cem Pêxember aleyhîsselatu weselam bû, dibê şexsek di wire derbas bû. Yanî zilamekî sehabiyekî li cem pêxember a, şexsek jî di wire derbas dibe. Evê li cem pêxember aleyhîsselatu weselam dibe dibe ya pêxemberê Xwedê. Dibe keyfa min ji vî însanî re tê. Yanî mesela yek derbas dibe, evê li cem jî dibe dibe keyfa min ji vî însanî re tê. Hezretî Yunus dibe. Na ew şexs dibe keyfa min ji vî şexsî re tê, ev însanê derbas dibe keyfa min jê re tê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibe ma te jê re gotiye keyfa min ji te re tê. Yanî ew zane ku keyfa te jê re tê yan na. Dibe na ya Resûlullah min jê re negotiye. Yanî heya wî jê nîne ku keyfa min jê re tê. Ez ji bo Xwedê jê hes dikim ema heya wî jê nîne. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Dibê here jê re bêja bê keyfa min ji te re tê. Ji te hez dikim. Ez ji te hez dikim. Ev însan jî diçê xwe digihêniyê de dibê filan kes keyfa min ji bo Xuda ji te re tê. Keyfa min ji bo Xudê ji te re tê. Ew jî dibêjê ew Xudayê ku ji bo wî keyfa te ji min re hatiya Keyfa wî jî ji te re werê. Yanî keyfa Xwedê jî ji te re werê. Madem kî ku te ji bo Xwedê ji min hez kiriya, keyfa Xwedê jî ji te re werê. Gelê misilmana, yanî me ji vê ayeta Quranê û va her du hedîsa me çi fêm kir? Yek jê însanekî ku di riya Xweda de bê, Xweda jê hez dike. Însanê di riya Xwedê de Xwedê ji we hez dike. Ew jî hiş Xwedê dikin. Hijêkirina Xweda dibe wesîla ku miho birayê xwe yê misilman jî hij wa bike. Yanî însanekî ku hij Xwedê bike û Xwedê jî hijê bike yê hij birayê xwe yê misilman jî bike. Ev yek. Însanekî ku ji bo Xwedê hij hevdû bike li qarşê birayê xwe yê misilman yê merhemetlî be. Û li qarşê neyarê Xuda kafira yê kibirlî bê, yanî serbilind bê. Gelê misilmana ji vê hedîsê, ji vê vê ayetê û va her du hedîsê ev jî tê fêhmê, Gumho hevaltiyê bi însanê salih re, bi însanê exlaqxweş re bikê, Dibê sebebê ku ewan xweşkatiyê ku di wa de hene ew exlaqê wa yê xweş ji miho re jî were. Yanî mihoyê li wa meyzênê ew exlaqê wa yê xweş mihoyê wa jî ji xwe re girê. Berê li va dera mesela van şêxê ma rehma Xwedê li wa bê weke şêxê Erebkendê, weke şêxê Deywan, Şêx Seydayê Cizîrê yanî gelek şêxê mezin hebû Şêx Ehmedê Xizna wa însanê ku çûne cem wa Exlaqê wa xweş bû. Yanî sohbeta însanê baş miho jê feydê dibînî. Zaten ji bo du tişta miho herê cem însana. Yan ji bo yan ji bona ku miho faydekê bidê wa miho herê cem wa, yan jî ji bona ku miho ji bo ji wa faydekê bistênê miho herê cem wa. Wextê ne miho faydê bidê wa, ne ne miho faydê ji wa bistênê çûndina miho boş a. Însan di vê dinyayê de hiş kê bike û bi kê re dostaniyê bike di axîretê de yê bi wî re were heşirkirin. Wextê ku miho hiş yekî kir, miho hijêkirina xwe belî bike, yanî miho bêje ji bo Xwedê keyfa min ji te re tê, ev jî yanî tiştekî baş e, exlaqekî baş e. Yê ku miho ji we hez kir, miho ji bo Xwedê ji we hez bike û ji bona ku hijêkirina Xweda miho. Bi ji xwe re qizinc bike, gerek miho alîkariya hevdû jî bike. Êdî Xuda Azze we Cella me bigerêne ji wa însanê ku ji bo Xwedê ji hevdû hez dikin. Xuda Azze we Cella nexweşê ma şîfayê ji wa re bişêne. Xuda Azze we Cella miriyê ma Efû bike, Xuda Azze we Cella dunya me jî biselhêne û axîreta me jî biselhêne. Xuda Azze we Cella di dunyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re be.